Belê, qonaxa çaremîn a operasyona ewlehî û mirovahiyê ya li kampa Holê li dijî şaneyên DAIŞ'ê li dijî DAIŞ'ê di roja duyemîn de dewam dike. Me duh jî derbarê vê operasyonê de çek û cebilxaneyê hatî desteserkirin. Li gel wî na jî metirsiya di nava kampa Holê de çiqasî rû dide ragihandibû. Di roja duyemîn de jî ev operasyon dewam dikir lê ya herî balkêş YPJ serkêşî dike. YPJ bi operasyon eman demê çalakiyên taybetî ku di nava vê operasyonê de jî mohra xwe lê xistin. Di encama çalakiya YPJ'ê de çar çeteyên DAIŞ'ê hatin girtin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Jin, Yekîniyên Parastina Jin YPJ bi destekdayîna Hêzên Sûriya Demokratîk û Koalîsyona Navneteweyî duh qonaxa çaremîn a operasyona mirovî û ewlehî li kampa Holê û derdora wê dan destpêkirin. Armanca operasyonê ew e ku parastina niştecihên kampê zêde bikin û hawirdoreke bi ewle çêbibe, rê li ber rêxistinên mirovî veke da ku karê xwe bê astengî bidomînin. Di roja duyemîn ya operasyonê Yekîniyên Parastina Jin YPJ ragihand ku di encama çalakiyekê de çar çeteyên DAIŞ'ê hatine girtin. Hêzên operasyonê li tevahî beşên kampê, bi taybetî beşa muhacîrat ku jin û zarokên DAIŞ'ê yên biyanî lê dimînin, xebatê lêgerînê pêk tînin. Di vê çarçoveyê de agahiyên derbarê niştecihên kampê pişterast dikin, bi cîhazên taybet jî kampê kontrol dikin û çek û teqemeniyan digirin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn duh li beşa pêncan muhacîrat mayînek dîtibûn. Operasyon di roja xwe ya duyemîn bi kontrolkirina beşên cuda yê kampê berdewam dike. Şandeyek ji Rêveberiya Xweseriya Demokratîk bi armanca şopandina operasyonê serdana kampê kir. Endamên şandeyê jî girîngiya operasyonê di misogerkirina ewlehî û parastina koçberan de vegot. Hejmara niştecihên kampa Holê derdora 26,539 kes e. Ji vê hejmarê 9,352 kes biyanî ne, 4,933 Iraqî ne, 15,245 Sûrî ne û neh kes jî nasnama wan nediyar e.